Demha çelikî ji çalekvanê heftiya boriyê xwepeşandanên bajarê Wanê bû ku du roja dom kiribû û encamek êrenî destxistibûn. Çelik got ku mafê çalekiyên aştiyane mafê rewayê her rûnişvanekê ye û diyar kir ku ger wan ev mafê xwe bi kar neanîba, tevî encamên hilbijartinê mafê wan yê demokratîk da were bin pêkirin. Gel jî wek me em jî li reng û dengê xwe xudan derketin û roja ku mazbatayê ez bêjim ku nedin Abdullah Zeydan gel serî bilind kir li rengê xwe emega xwe xudan derket. Xwepeşandanên Wanê piştî biryara lijna bilinda hilbijartinê YSK'yê derketibûn û du roja dom kiribûn. YSK'yê tevê encamên hilbijartinê yên Sihûekê Adarê yên serkeftina namzetê hevbajarvanê Wanê yê Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê Abdullah Zeydan bi hinceta mafê wî yê hilbijartinê tune biryar dabû ku li şûna Zeydan mazbatayê bide namzetê duyê yê Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP Abdullah Arvas. Parêzerên Zeydan li hemberî vê biryarê îtiraz kiribûn û diyar kiribûn ku ev biryareke şaş e. Belê ez bawer nakim ku gel serî bilind nekira ku gel dengê xwe rengê xwe xudan derneketa zor zehmet bû ku ev mora serkeftinê biketa destê me lê belê ku xudan derneketa mazbata me jî diçû û wana me yê şîrîn jî diçû. Belê. Li gor kanûna bingehîniya Tirkiye mafê herkesê heye ku bê çek û bê êrîş dikare bê destûr kom bibe û xwepeşandan li dar bixe. Lê walîtiya Wanê bi sedema ewlehiya bajêr li hember betalkirina mazbata Zeydan li bajêr hemî çalekî û xwepeşandan qedexe kiribû. Serokê Baroya Wanê Sinan Özeras bi bîr dixe ku walîtiya Wanê ji hewildana darbeya leşkeriya 2016 vir ve çalekî û xwepeşandana qedexe dike û bi vê yekê kanûna bingehîn bi pê dike. Hem li Wanê hem ji herêmê biryarên walîtiyê ku bi KHKyan dest pê kiriye li dijî qanûnan e. Herê dawî jî xwepeşandanên li Wanê vek bertekên li hember biryara lijneya hilbijartinê pêk hatin ku rûniştvan mafê xwe yê xwepeşandanan bi awayek aşitiyane nîşandan. Li gor rapora saziyên sivîl ku Baroya Wanê jî di nav dabû, di xwepeşandanên Wanê da 264 kes hatine desteserkirin û 27 kes jî hatine zindankirin. Kesên ku hatine girtin bi îddiaya endamtiya rêxistina terorî an jî li ser navê rêxistinê sûç kirine hatine tawanbarkirin. Ev îddiayên bo tawanên endamtiya rêxistinê di hewayê de dimînin. Ji ber ku vek hiqûqî bû cezakirina çalakvanan şert û merc pêk nehatine. Di vê çerçovê de girtina çalakvanan dijî qanûnan e. Çelik ku di dema pîrozbahiyên serkeftina Dem Partiyê da jî ji lingê xwe birîndar bû hêvî dike ku li hember çalekî û xwepeşandanên aştiyane çi astengî dernekevin û herkes bi rehetî mafê xwe bikar bîne. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.